والله وكيلك متصل السر ما ست دكتورة قرن دو زاروکên wê bi sedema nexweşiyê canên xwe ji dest dane wek dibêje. Mihaba dibêje neçar bûye hevjînê xwe bişîne welatekî Ewropî û dixwaze ew her du zarokên xwe jî herin û çareseriya nexweşiya xwe bikin. يا هم زاني دليوي قلباندية بس يادي من زاني بي يادي دكتورة لينا درخص معاينة شغلي بس يبيركي كرماجي دكتوري كرماجي تقول أفادية بيرة Her du mirtin. تقول زركة بيرة لي جرام بيه Hediya jineke dinek û xwediya sê zaroka ye. Hevjînê wê jî çûye welatekî Ewropî. Lewra li benda wê yekê ye ku hevjînê wê îqamê bistîne. Piştra ew jî wê bi zarokên xwe re here. ها مسؤوليات كتير سكرامة ده از نكارم هرم شغلي تشولي شغلي دي تربكن ومنظماتها شغل دس مناك هر اسيفيات قدمينم يعني قبول ناكن Li gorî agahiyên civata kempê hevjînên bêtirî 300 jinên nava vê kempê çûne welatên Ewropî. اگر او همه یو اني آریکاری نفگرینه راستی و خلق همه اغلب کوچ بر ببین نه اوتنه و زیده و کسا کوچ بر ببین Tirsa mehabadê ew e ev zarokê wê yê nexwe jî canê xwe ji dest bide. Lewra hemû hîviya wê ew e bigihe welatekî Ewropî û sedemê mirina zarokên xwe bizane. خودش بو من داله خوازي هرم بس از دخوازيام او از بزانم نخوشيا واتشي و بد دمرن اجوافي مناكم ومع علاجها في دنابي اري خودش بود خوازم هرم از يعني اتشتكيش خو فهمكم زاروك نيدي تشي بينم علاجها في دي بي Li gorî agahiyan sedemên çûna penaberan ji bo dervey Herêma Kurdistan û Iraqê nebûna derfetên kar û alîkariyên tendirustiye wek pêwîst û her wiha pirzgirîkên aborî û kêmbûna alîkariyên rêxistiyên navneteweyî û nebûna alîkariyên hikûmeta Iraqê ye. Ehmed Zêbarî dengê Emerîka, Kempa Gewrgosik, Sinûrê Parêzgeha Hewlêrê.